Em hinekî behsa gund bêtir bikin. Ana gund çend mal ne? Niha heftî mal. Heftî mal. Berê çi qasa bû? Berê sed pitir bî, seda bî, 120 bî. Welê bî, zêdetir jî. Ana ew ku de çûne? Xwedê çûyînê Dêrigê, hine dibê li Dêrigê û yên dî hemî li va de. Hine çûyînê Iraqê. Kurdistanê. He, Kurdistana Iraqê. Û em bêjin di roja eyna de şahî de tên gundê xwe, ew ê Dêrikê. Ne, îna li xutba xwe li wê dê ki bes gava îda bi li tên here. Îda bi munasibek bi tezî bi hemî li tên. Tên. Tên vê derê heta eza me xilas biçin. Li Dêrikê ji hemî li ba hevdeh roj in lê belakê. Xwedê bêjin ho bêje hera xêrê gal Dêrikê. Bar ser riya endî werê. Wekî tu çî riya endî werê destê rastê. Hemî li wir niştine. Hemî li wê dên. Awa gundî xal wir jî çêkirî. He gund li wê dê jî he wala. Baş e. De gunda em bêjin ber oda na ev e. Oda mîvan ev e. Ya ku ya ya gundî me ev e oda wa. Na a a te ye. Ne. Berî oda te a kî hebû? Berê ya bavê me hebî. Bavê me emrê xwe dikir me rabî vija. Navê bavê te çi ye? Emer. Emer. Û berî wê? Mehemo. Emer kurê min Mehemo. Yani di gunda heyna çend oda çêbûn? Sê lê çar? Odê ya çarê, haviya çarê. A çarê. A te hev bû. A min nûga ev e min çêkî. Ya wa berê herî û kelpîj bî biraz. Berê di ku derê bû? Hema ew ji hava ev dikana û cihê wan. Ev dikana şûr me. Belê. Yanî berê hêvar dibû zilamê gund hemî dihate vir. Xwedê zilamê gund siwavê bihatiya qehewe vexwariya heta melê banga nûyê bida biça firavîniya xwe bixwariya dîsa bihatiya. Dîsa qehewa xwe vexwariya heta êvarî biça dîsa êvarî bihatiya.